Bi vîdeoyeke nû merheba ji we re. Ez niha li ciyekî xweş im. Ez wisa li pişt xwe nîşanî we bidim van çiyayên paş. Ew der Lice ye. Ez ber bi Liceyê ve diçim lê ez ê li Liceyê nesekinim. Ez ê ji wirê berê xwe bidime Pasûrê û ber bi Mûşê ve biçim. Belê min xwe amade kir û niha ez ê dewam bikim rêwîtiya xwe. Ev çiyayê ku li pêşberî min dibînin çiyayê Licê ne. Tabii navê her herêmekê cuda ye. Ez ê ber bi Licê ve biçim û ji Licê ber bi milê rastê ve biçim. Yanî di quntera wan çiyayan de biçime heta Pasûrê û ji wir jî berê xwe bime Mûşê. Em êdî rêwîtiya xwe bidomînin. Fermo. Belê ez hatim ber bi Licê, Pasûr û Mûşê ve diçim. Mûş 129 kîlometre dibêje. Ev der Licê ye. Ew çiya jî çiyayê raserî Licê ne. Belê niha ez di navbera Licê û Pasûrê de rêwîtiya xwe berdewam dikim. Li ser rê gelek tabelayên gundan ji ber tavê navê wan jê çûye. Binê çiqa xweş mesela li binî jî tabelayeke din heye ew ji ser çûye herhalde. Lê ya jorê maye. Ji ber wê ew navên kurdî û tirkî careke din bêne sererastkirin. Ez bawer im wê saf baş be çunke ev xebateke xweş bû. Mesela bi gundê Bawerdê, Qeraç, Koşk, Hesik, Berxik, Sêqas, Hodika Jêrîn, Hodika Jorîn, Dalane û Qencerê. Yanî eger ku ez bikevime van riya ez ê biçime van gunda teva. Ê kesekî ku navê wanî tirkî nizanibe navê kurdî dema dibîne dizane wê biçe kîja gundî ji ber wê ev tabela saf girîng in. Waye ji xwe şaredariya bajarê mezin jî riya van gunda çê dike û hêvîdar im ev tabela jî tev bêne nûkirin tabelayê ku jê çûne. Nêrin ev rê jî diçe li wir dinivîse navê gund Daraqol yanî Qiyî Köy ema li vir binê navê sê gundê dijî hene lê bes jê çûye ji ber wê meriv neçare werin nêz lê binêre. Binê gundê Dêrik û gundê Hevsel Bey yani gundê Hewsel û Daraqolî. Yani ev tabela hin ji wan jê çûne hin ji nû kirine mesela ev nû ye tenê ema navê gundê Daraqol tenê lê heye. Gelek gund jî bi vî rengî jê çûne lê hêvîdar im şaredariya bajarê mezin a Amedê ez bawer im bi van nava re eleqedar dibe. Careke din van tabelaya teva nû bike. Ez dikarim bibêjim kîleya hewayê li gorî navenda Amedê şeş heft derece ketiye. Ez niha ber bi Pasûrê ve diçim û ev der jî gundek nêzî Pasûrê ye. Min ew jî tabelaya wê navê kurdî jê çûbû. Ji ber wê min nexwend. Lê bi tirkî dibêjin Yildiz, gundê Yildiz. Buyurun, hayırlı yolculuklar. Sağ olun. Kimlik kontrolüne geldi. Tabii. MSR'in mi? TC'yi söyleyeyim. TC'yi de söyleyebilirsiniz. 611. 611. Yolunuz açık olsun. Sağ Hayırlı olun. Teşekkür ediyorum. Tê çeme vê riyê ber bi Çixsî ve biçim bê ciyekî çawa ye. Ev Cixsî bajarokeke piçûçik e, yanî berê tevî bajarok û şaredariya wê jî hebû lê piştî bi kanûnê rewşa şaredariyê bajarê mezin hate guhartin, êdî ev der mîna taxa derbas dibin. Ez bawer im li vê bajaroka piçûçik hilberîneriya hevrîşim heye. Ama qewet be ji te re. Çawa yî baş î? Ev der kî der e navê vir çi ye? Sax bî xêra Xwedê li te be. Niha pêşî te rûyê min nedît wisa bi şüphe li min dinêrî ez. Çawa yî baş î ca? Kaz çaya te heye? Çay tune, çayê re me nû vekiriye. Ha hê nû vekiriye. Navê vir çi bû îca? Navê virê Axaşê, Cixsê. Cixsê ha. Peki rê di vir de wisa berdewam dike meriv dikare biçe cîkî ve? Erê erê di vir de zîre derî tu zaf gunda zaf gunda derî qulpê. Ha di vir de jî meriv diçe qulpê. Super. Zaf baş e. Ê baş mala te ava. Qewet beşdar. Sax bî keke. Sax bî here bî. Ser çav. Sax bî ser û çav nêşin. De baş ev kurmanc ne zaza tinin li virê. Zaza vî gundê kêlekê ku tu derbas bûyî. Erê. Gundê din ê zaza ye. Gundê din zaza ye ha. Tiyas jê re bê tiyas. Ha. Viyalî va Elmanî qayma qaynaqe viyalî Elmanî ye. Ez vê riyê berdewam bikim ez çime qulpê Pasûrê. Baş e mala te av. Erê erê. Sax bî qewet beşdar. Sax bî ser û çav nêj. Belê. Mala Sersaxiyê Şaredariya Cixsê. Ew der êdî muxtariyet e tavî berê şaredariya wê hebû. Dayê qewet beşdar a. Tu çawa yî tu baş î? Baş e hemdê xwe tu çawa yî? Sax bî tu wisa avê ji kur tînî? Avê ji çi kir tînî? Ha kanî li wir heye. Kanî heye. Ava wê xweş e naxwe. Ava wê hebe ara peya be hara ava xwe bixwe wê dihal. Tamam ez ê vexwim. Ev rê diçe Pasûrê ne wisa? Diçe Xurûcê Tiyasê û daya Qulpê. Tamam baş e mala te ava. Sax bî qewet beşdar. Hadi bira muafira xêrê. Sax bî. Belê li virê kaniyek heye. Ava ev ser avê ji wir dikişînim. Ez binêrim ez jî avekê lê vexwim û riya xwe berdewam bikim. Dayê got em got biçe ava xwe vexwe hêja re. Li gundê Cixsê kaniya ku dibêjin avayê xweş e a ev e. Cemidî ye. Heqeten aveke xweş cemidî nayê gotin. Hema ku meriv ji Cixsê derdikeve li jêra gund e ev kanî. Ez ewsa car din têkî şanî we bidim. Eh binê ciyê wek ciyê seyranê însan dikarin werin bêhna xwe jî lê berdin. Ha li vir jî weke sûlakeke piçûk heye. Ez wisa hinekî din hilkişim. Belê darê hejîra ha. Maşallah. Binêre wela meriv nizane hema weke ku. Ez meşiyam hatim weke ku bikevime quncikekî. Bihuştî. Binêre. Avên taniya ne. Dibînin nasa ji nava wê tehtê jî dertê, ji wir dertê. Niha ji vir bi vî awayî berdewam dike ji ber bi çiyê ve tê, ber bi çiyê ve ew av diheriketê. Beqekî delal ji we li wir e, xwe re avjeniyê dike. Pêjîr jî hene li vir. Nizam a gihîştine negihîştine nizanim ama evana dibe ku ji ber tavê piçekî nerm bûbin. Ka ez yekê binêrim wek pembûne bi rastî na hê çênebûne. Hê çênebûne. Ev der bajaroka Cixsê ye. Yanî berê bajarok bû şaredariya wê jî hebû lê niha taxeke Pasûrê ye. Belê li vê bajarokê gelek darê tuwa hene lewre li virê kurmê hevrîşmê hilberîneriya wan heye û hevrîşm li vir tê berhevkirin. Me berçavka xwe jî şikand yanî her carê ez tiştekî dişkînim zirarê didime tiştekî. Binêrin, min gava din dema bi welatiyekî re xeber da, min berçavk ji guhê çavê xwe derxist, min danî pêşiya motor û min ji bîr kiriye li wir. Werhasil kete navbera dîdon û motor şikest bû ya way. Can bira sax be. Baş e, ji wê riya asfalt derketim. Çima xwar wisa? Problemek heye di motorê min de sankî. Yan na di barê min de ecêba problemek heye. Xwar bûye gelo barê min an? Çunkî hevsengiya motorê min niha ne baş e, ez nikarim xwe bicirînim. Di hin deveran de ez Ha Me dizanim bisekinim ez cihekê wek bibînim sererast bikim vê dewre. Ferq netirana û xiza min jî hebûna dibûna ku min qezayek bikirana. A li binê vê darê bisekinim û sererast bikim. Ka em binêrin bê çi bûye. Hinê piçekî piçekî xwar e ez ê sererast bikim niha. Înşallah ji ber bar wisa hesengiya motor xera dibe. Ger şîşekî din be karê min zehmet e. Cixsê ji jor ve cixsê wisa xuya dike hûn dibînin. Darê spîndara ne dîsa darên tuwa ne. Tu çi dikî qurbana çava çi dikî? Erê wela qurbana çava. De min dibîne bi heştê. Ama qewet be ji te re. Çawa yî tu baş î? Alî te bikim. Min got alîkarî lazim e. Ka bis ez alî te bikim bis. Ka bis. Tê bî derxî ji bin. A va ji rakim. Vanê biçûçik hûrik rakinem. Ha. Ha. Çi bûye? Xitim ye. Ha, erebe di ser çûne? Ava paqij e yana laxim e? A paqij e. Îca em çi bikin? Em wisa hinekî bikişîne vî alî. De hedê ya Allah. Ê min jî destekî min şikestiye bi destekî ancax alî te bikim. Heh, hay çilîka xwe hebe. Heh. Aha. Ewsa temam e. Teşekkür. Saet xweş. Ayca van tê tê xîberê. Misek me bira erebeyî de sabr ke. Heh. Tamam e mamo. Mamo, mamo, tamam e, tamam. Ê baş e. Tamam e, ez xitimî te namî çê. Walî te tiya xware. Erê. Ev rê diçe Pasûrê ne wisa? Ê tamam hadi qewet beşdar. Sax bî. Merheba ji wer. Hûn çawa ne baş in? Sax bin spas. Bi vî alî ve ez biçime diçime Pasûrê ya ne bi vî alî ve? Pasûrê şo. Bi vî alî ve ye. Ha, tamam sax bin. Tamam baş im mala va. Çayê Şînî ev der gundê Dimilî ye, gundekî gundê Zazayê ye. Mala Şînê jî li serê nivîsî bûn ji xwe. Gundê Xirûç ber bi jor ve diçe. Xirûç yanî gundekî di qutera çiya de ye. Belê belê em hatin ev der navçeya Qulpê ye. Em binêrin li va dera qehweyek hebe ez rûnim çayekê vexwim. Niha li navçeya Pasûrê me û li cihek rûniştim wisa min guhernek nan bixwim çayekê vexwim. Hinekî bêhna xwe berdim û piştre zê rêwîtiya xwe ber bi Mûşê ve berdewam bikim. Maşallah hey maşallah. Diyar ev der di demê çile de mîna sûlavekê ye. Belê rêyeke dirêj bi vî awayî fetlanok hene. Ji ber wê xweş e rê lê belê gerek ez li hemberî wesayît û erebeyên ku tên haydar bim. Di fetlanoka de hûn dizanin piçekî fireh bîrajê xwe digirin. Ez jî wisa me. A mesela mînak binêrin. Belê ez ê bi hêdî hêdî vîdeoyê li vir bi dawî bikim. Bi rastî ez nizanibûm ez ê berê xwe bidime Cixsê. Lewre li ser rê Min ew tax bajarok dît û ez ketime riya wê nakê. Ê piştî ketim wir jî gelek cihê xweş hebûn li ser wê riyê. Bo wê yekê ez ê vîdeoyê li virê bi dawî bikim ji bo ku dirêj nebe û di vîdeoya bê de jî ez ê careke din ber bi çiyaya ve hilkişim û riyên gundan bişopînim bê wê ew rê ber bi kur ve min bibin. Niha hay ji xwe hebin heta vîdeoyeke din bi xatirê we.